Ji Ronahiya Kurdistanê ji Rojavayê Kurdistanê dema xweş be bînerên hêja îro 28 Hezîran 2026 roja Yekşemê em ê ji we re bultena danî saet heftan pêşkêş bikin piştî vê navberê. Bînerên hêja di wextekê ku li Sûriye û bi taybetî li Rojhilata Navîn aloziyê dewam dikin de li Rojavayê Kurdistanê jî aliyên siyasî hewl didin ku ji bo çarenûsa gelê Kurd xebatên heyîn bi awayekî hîn xurtir bidin meşandin. Her di vê çarçoveyê de îro gelek partiyên siyasî yên li Rojavayê Kurdistanê civiyane. Em ê têkildarî civînê agahiyên herî dawiyê ji hema yekser ji nûçegana xwe Ciwana Cuma hîn bibin. Ciwana dema te xweş be. Belê silav. Belê ciwana ev di rojên dawiyê de ne nûçeyên têkildarî vê yekê hatin parvekirin ku wê partiyên siyasî yên li Rojavayê Kurdistanê kom bibin civîn saet hevdeyan dest pê kiribû ango saet pêncan civîn dest pê kiribû. Her di vê çarçoveyê de ez dixwazim hema yekser ji vê yekê pirs bikim. Piştî ku du saet derbas bûne hîna ew civîn dewam dike yan na? Ev du saet li ser vê civîna girîng ku piştî demekê ji ku çavê her kesî lê bû ku partiyên Kurdî li hevdû kom bibin ev du saet civîn li dar e heta niha jî dewam dike tenê navberek danê lê heta niha dewam dike Serdar. Belê. Ciwana mijarên sereke yên ku di civînê de tên nîqaşkirin çi agahî li ser hene ji ber ku civîn li çapemeniyê girtî pêk tê û bi taybetî partiyên siyasî yên li Rojavayê Kurdistanê hemû di wê civînê de amade ne yan na? Serdar niha piştî konferansê Yekrêziya Navmala Kurdî ku di 26 Nîsana 2025 an li bajarê Qamişlo hat lidarxistin, Piştî wê gelekî tedî şandeyeke Kurdî ji wê derê ji wê komxebatê derket da ku ew şande bikaribe li ser navê Kurdan diyalogan bike û meseletê entegrasyonê re bi Şamê re hevdîtinan bike ji bo mafê Kurd û doza gelê Kurd. Îcar di demên dawî de gelekî Mesela gelek daxuyaniyên cuda cuda ji aliyên partiyan ve hatin dayîn ku ev şanda Kurdî ber bi helînê ve yê mirov dikare bibêje li ser navê hin partiyên ku bi xwe daxuyanî ji raya giştî re eşkere dikirin. Îro ev civîna ku hatiye lidarxistin li gorî ku me ji devê kesên ku îro niha di vê civînê de amade me girt serdar ev civîn bi armanca ku Kar û xebatê salek sal û nîvek li ser kongre derbas dibe. Kongrê Navmala Kurdî ku li bajarê Qamişlo hatibû lidarxistin, encamê wê şandeya Kurdî, wê şandeya Kurdî çi kar kir, çi xebat kir, ji bo gelê Kurd çi kir, çi bi dest xist, bi Şamê re hevdîtin kir nekir. Ji bo ku bikaribin van tiştan eşkere bikin, îro ev Komxebat hat lidarxistin bi taybetî li navenda PYD ya bajarê Qamişlo ku niha ez li devê deriyê wê me. Di nava vê komxebatê de an ku di nava vê civînê de zêdetirî 27 partiyên siyasî ku di bin banê PYNK'ê de, KNK'ê de û partiyên Kurdî bi giştî ê li Rojavayê Kurdistanê niha li vê derê li navenda PYD'ê kom bûne û da encamên kar û xebatê wê şandeya Kurdî nas bikin. Dikarim vê bêjim ku partî hemî hatine dawetkirin, bi giştî partiyên Kurdî lê belê ENKS di nava van Partiya di tune ye yanî ENKS di nava vê civînê de ne hazir e. Her çendî ku hatiye dawetkirin. Li gorî agahî û çavkaniyên me Serdar ku PYD PYD yanî dawetname şandibû ji ENKS'ê re di nava vê civînê de amade bibe. Lê belê ew dibêjin ku beşek ji partiyên ENKS'ê niha li Başûrê Kurdistanê ne. Lê belê beşek wan li vê derê jî heye ew jî nehatine tevlî civînê nebûne. Li ser navê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD'ê me bi fermî daxuyanî ji hevseroka partiyê Perwîn Yûsif girt ku Perwîn Yûsif bi xwe jî dibêje me gelek caran bi ENKS'ê re hewl dayî ku em civînên bi vî rengî çêbikin, partiyên Kurdî bi giştî dawet bikin da em ji wan re bêjin rewşa şandeya Kurdî çawa ye û bi çi rengî û giyayî ku derê. Lê belê her carê di bin hincetên cuda cuda de hin caran em ne hazir in, hin caran ku niha ne dema wê ye, hin caran ku yanî di bin. Hicetên cuda cuda de ev civîn ji aliyê NKS de nedihat lidarxistin. Ji bo wê jî niha ev civîn hatiye lidarxistin da bikaribin rapora xwe ya sal, sal û nîvekê ya şandeya kurdî di nava vê civînê de guftûgo bikin, nîqaş bikin. Partiyên ku ne di şandê de bûn serdar dixwazim bêjim me nerîna wan jî di nava navbera ku çêbû me girt. Ew şande ew partiyên kurdî rixne dikin. Dibêjin ev şanda kurdî di nava wê komxebatê de hate derxistin de bikaribe ji bo mafê Kurd û Kurdan kar û xebatekî bike. Lê diyar e ku ev ev yanî ev şandeya ku hatiye çêkirin hatiye hilandin û her yekî bi alîkî ve ji xwe re seriyek kişandiye. Bi taybetî rixne jî gelek li ser partiyên ENKS'ê rastî hebû ku di nava Yanî reportajên ku me kirî gelek rixne hatin kirin ku çima bi serê xwe şand diçe Şamê. ENKS bi serê xwe diçe Şamê, PYD ji milekî de diyalogan dike. Ji bo vê jî rixne ji aliyên partiyên din li ser vê şanda kurdî jî hebûn. Lê belê heta niha encamên dawî ji nava vê civînê derneketine. Em nizanin ka piştî ku civîn xilas bibe wê daxuyaniyeke ji raya giştî re bidin nedin hîn ne diyar e. Lê em jî li bendê ne. Ev du saet derbas dibe. Tenê navberek danê, em li bendî navbera di duwanê de em bikaribin hinek encamên din bi dest bixînin. Belê. Ciwana li gorî pêşdîtinê te û li gorî agahiyên ku te girtine ev civînê pir dirêj bike yan na? Ji ber ku taybetmendiyeke bi vî awayî heye her ku civîn dirêj dike tê wateya ku nîqaşên ku di civînan de çêbûne bi germahî derbas bûne. Tê payên ku civîn dirêj bike? Aha wela Serdar li gorî atmosfera ku min bi çav dît li nava vê civînê diyar e civîn gelekî germ e. Yanî diyalogên ku têne kirin an jî yanî nîqaşên ku di nava vê civînê de têne kirin diyar e ku gelekî germ e. Ji bo wê jî ez dibêm wê civîn hinekî dirêj bike çimkî partiyên din rixne dikin li ser şanda kurdî û şandaya kurdî niha îro vê rapora xwe ya kar û xebatê ji bo van partiyan dide xuyanîkirin. Lê belê hin çavkaniyên me yên taybet ji bo me ragihandin Serdar. Ew çavkanî dibêjin Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokrat Qesedê Birêz Mezlûm Ebdê beriya vê civînê civîneke teng ji bo şanda Kurdî li dar xistibû. Li gorî hin çavkaniyên me bi vî rengî ji bo me ragihandin. Piştî civîna bi Fermandar Mezlûm Ebdê re ev civîna berfireh ya bi partiyên siyasî re hatiye lidarxistin. Belê. Eger ku wisa be ciwana civîn pêk hatibe di navbera Fermandarê Giştî ya Qesidê Mazlûm Ebdî û Şandeya Kurdî de wê demê ne beşdarbûna ENKS'ê ya ji bo vê civînê wê demê çi hatiye şîrovekirin? Serdar ENKS'ê niha di nava vê civînên ku vê dawiyê têne encamdan, Tune ye. Taybet di demên dawî de, di demên hilbijartine de ku ENKS'ê bi serê xwe ve hinek diyalog bi Şamê re kirin. Şandeyê xwe cuda cuda derdixîne ber bi Şamê ve dire, diyalogan li wê derê çêdike. Yanî bi xwe jî di nava şandeyê bi xwe jî rixne têne kirin ku çima ENKS'ê van diyaloga bi serê xwe dike. Mane îro şandek heye, ew şand eleqedar e bi doza Kurd û mafê Kurd di Sûriya nû de. Ji bo wê jî li gorî hin çavkaniyên me ev civîna ku hatiye encamdan ENKS'ê ne tê de bû. Belê, belê ciwana Cuman û çekdara me li ber deriya avahiya PYD'ê ji ber ku civîn li çapemeniyê girtiye, bar dikim derbasbûna wê ya nêzî dergehê jî nayê qebûlkirin. Li ber dergehê navenda PYD'ê li ber vê germehê agahiyên dawiyê û germbûna atmosfera civîna ku çêdibe jî ji me û bîneran re ragihand. Ciwana ji bo van agahiyan gelek gelek spas. Her hebî. Berê bînerên hêja ev civîna ku ji aliyê partiyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê ku ji derveyê ENKS'ê ya ku tê lidarxistin bû, me xwest em agahiyên herî dawiyê bi we bînerên hêja re parve bikin ji ber ku di wexteke ku aloziyeke mezin hem aliyê aborî û hem jî di aliyê jiyanî de li Rojavayê Kurdistanê heyîn û bangên ji bo yekrêziya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê de pêkanîna vê civînê weke yek ji bûyerên herî sereke yên li nava Rojavayê Kurdistanê derketibûn pêş. Ji ber wê yekê me jî xwest hema yekser em ji wir dest pê bikin û agahiyên herî dawiyê yên têkildarî civînê û beşdarên civînê jî bi we bînerên hêja re parve bikin. Lê beriya ku ez nûçeyan ha di rêzê de bi we bînerên hêja re parve bikim, hevalê me nûçeganê me yên ji Kobanê hem wêne ji şandin û hem jî agahî parvekirine dibêjin ku beriya çend kêliyan dronek yên aliyekî nenas Êrişey li başûrê Kobanê li Aşmê ya başûrê bajarê Kobanê dike êrişeke pêk aniye lê di êrişê de ti ziyanên canî pêk nehatine me xwestin vî agahiyê jî bi we bînerên hêja re parve bikin û niha jî êdî em nûçeyên xwe yên destpêkê yên di rêzê de. Dewam bikin, îro careke din xelkê Qamişlo li dijî biryara nû ya nirxê sotemeniyê careke din li qadan bûn. Ew ji ber polîtîkayên hikûmeta demkî ya Sûriyeyê ya bi zêdekirina nirxên sotemeniyê bihêrs bûn. Xwesteka wan daxistina nirxê sotemeniyê û li gorî rewşa jiyaniya xelkê Sûriyeyê jî diyarkirina van madeyên sereke yên pêwîstiya jiyanê bûn. Nûçegihana me Sara Hesen û her wiha hevala me ya Kameraman Gulê Xelef li kêleka xwepêşandêran bûn, banga wan û dengê wan jî radikênin. Temaşevanê ja ez niha li ser riya Amûdê me, ev riya sereke ye ku li vir roja heyştan e bajarê Qamişlo gel xwepêşandan berdewam dikin ji bo sotemeniyê hem jî rewşa jiyanê ku zehmet dikişînin. Lê ev roja heyşte berî wê hikûmeta demkî ya Şamê duh biryarek daxist ku elasas sotemenî hinkî nirxê sotemeniyê daxist lê beramberî wê xelk dîsa jî nerazî ne. Dibêjin ku ev nirx têra me nake, em nikarin pê jiyana xwe debar bikin, dixwazin ku Sotemenî vegere wekî berê yanî sihrê wê vegere wekî berê. Hûn wekî dî dîmena de jî dibînin ev daxwaza xelkê ruxmê ku dinya gelekî germ e jî lê xelk bi vî yekî daxwaz dike ku êdî rastî jî çareseriyek zûtirîn dem de were dîtin. Em dikarin peyamê gel jî bigirin, daxwaza wan çi ye, çi dibêjin, wê ev çawa were guhartin, ya bo tu çawa ye, niha ez dixwazim nas bikim. Hûn rojane daketine qadan. Lê hikûmeta demkî ya Şamê ji bo si'rê mazotê, benzînê, gazê hinek si'r diyar kirine. Hûn ji bo vê si'rê çi dibêjin? Mesela si'r yê mazotê Dibêje 125 130 ye. Yê gazê 10 dolar e. Hûn ji bo van mijaran çi dibêjin? Wala em derketine ji bo wed'ê meîşî û ev xelaa fahiş ya ku çêbûye. Em feqet em dixwazin wek dibêje îşetek maqûl. Yanî îro dexlê însên û serfa însên ferqek pir mezin e. Yani ferqek alem birçî bûn, êdî alem yanî gelkî birçî bûn. Niha piştî vê biryarê daxwaza we ku çawa be, guhartinekî çawa were çêkirin? Ku daketina es'ara be, daketina es'ara. Ev vê dixwazin bes feqet. Bi vê awayî daxwazê gel berdewam e. Bîle heta zarok, kal, pîr, kesên temenê ku pir mezin in, Heta niha xwepêşandan berdewam dikin heta ku çareseriyek ji aliyê cihên pêwendîdar de were dîtin. Berî bînerên hêja hate ragihandin ku komîteyek ji bo lêkolînkirina rewşa xwendekar û mamosteyên Rêveberiya Xweser yên li taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên Helebê û Efrînê hatiye avakirin. Kar û armanca wê jî ew e ku xwendekar xwendina xwe bidomînin û mamoste jî dest bi karê xwe bikin. Li gorî ajansa ANHA'yê ev komîte ji bo dewamkirina xwendina xwendekar û mamosteyên hatiye avakirin da ku lîsteya jimara wan derbixe. Hêjayî bibîrxistinê ku li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê 13 dibistan hebûn, sê dibistan ên Rêveberiya Xweser bûn û deh dibistanên hevbeş ên hikûmeta demkî û Komîteya Perwerdê û Fêrkirinê ya Şêx Meqsûd in. Derdora 25 hezar xwendekar li van dibistanan perwerde dibûn, ji wan 4000 li dibistanên Rêveberiya Xweser û Peymangeha Amadekirina Mamosteyan a Şehîd Zozan Yûsif dixwendin. Li Efrînê jî 318 dibistan hebûn ku bêtirî 50 hezar xwendekar li wan dixwendin. Hejmara mamosteyên li Efrînê 3712 mamoste bûn. Zanîngeha Efrînê ku yekemîn a li herêmên Rêveberiya Xweser bû, 51 pispor û derdora 20 karmendan hebûn, 469 xwendekar lê dixwendin. Bînerên hêja hevdîtina bi kes û malbatên Kurd ên ku ji bo wergirtina mafê hemwelatîbûna xwe tomar kiribûn îro dest pê kir. Hevdîtin li çar navendên Hesekê, Çilaxa û Qamişlo tên kirin. Hevdîtin li gorî dîrok û saetên berê hatibûn amadekirin tên kirin. Qonaxa yekemîn a hevdîtinê ji nêzî 2892 malbatan û 10,000 daxwaznameyên fermî yên ferdî jî pêk tê. Berpirsên navenda hevdîtinê diyar kirin ku ev xebat di sê qonaxên sereke re derbas dibin. Her wiha îşaret pê kirin ku deriyê pêşwazîkirina daxwaznameyan heya mehekê li pêşiya kesên ku berê xwe tomar nekirine jî vekiriye. Kesên nikaribûn berê serlêdanê bikin û xwe tomar bikin dikarin serî li avahiya Parêzgeriya Hesekê bidin. Hêjayî bibirxistinê ye ku Serokê Hikûmeta Demkî ya Sûriyê Ehmed El Şera şazdehê Çileya îsal biryarnameya sêzdehan a derxistibû û mafê welatîbûnê ji bo Kurdan yên neqeydkirî hate naskirin. Hatî hazirkirin navê kesê ku xwe secilandibûn, telebatê xwe qedimandibûn. Ev navana hatinin tertîpkirin gor roja, gor tarîx û tewqît û saet. Ji xwe me berî isbuekê jî me belav kiribû ser îlamê ji bona her kesê ku telebê xwe qedimandibin gorî navê ku hatinin eyarkirin werin serdana merkezê bikin. Û îcraatê xwe temam bikin. Secilandin şeşê meha çara heta şeşê meha pênca. Niha em jê re ji vê re dibêjin merhela duduwa ye. Kesê ku me ew qeyd kirî me secilandî, me kûdek dabû wa, reqema wa ya telîfonê li serê bû, reqema îdbarê. Ev merhela duduwa ye em ê bibelşin wê werin merhela duduwa em ê wa bibesmênin, teswîr heye em ê sûretê wa bigirin û em ê telebekî dine wa dîsa destê wa de wê bi şexs re bimêne. Heta merhela sisiya. Li bajarê Qamişlo îro dest pê dike. Ji bo ku em hatin îro bibesimînin, me besiman. Înşallah bi xêr em ê hewiyê xwe jî bistînin. Ev jî qerara dewlet ji Şamê derketibû. Ji bo çiyekî mektûmul qeyd kurd bimîne, her kes hewiya xwe bistîne. Û elhemdulillah îro me besiman û înşallah ana em ê dora xwe jî xelas kin, em ê hewiyê xwe bistînin. Piştî demekê ezmûnên amadehî ya Rêveberiya Xweser îro bi dawî bûn. Li Cizîr û Kobanê ezmûnên amadehî yên xwendekarên serbest bi minhacên Rêveberiya Xweser bi dawî bûn. Bernameyên ezmûnan bi giştî ji çar heta şeşê Hezîranê dest pê kir û heta 27 Hezîranê bi dawî bû. Ezmûnên minhacên Rêveberiya Xweser yên neh û duwazdeyan tenê yên xwendekarên serbest bû. Hejmara xwendekarên ku ezmûnên refa duwazdeyan li 11 navendên girêdayî Qamişlo, Hesekê û Dêrikê kirine 2860 xwendekar in. Em berê xwe bidin Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê li Amed û Stenbolê mitînga azadiyê pêk tên. Ev mitîng ji bo azadiya Fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan têne lidarxistin li gelek bajarên Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyê bi deh hezaran ji bo beşdarî mitîngê bibin ji deverên cuda û dûr berê xwe dane Amed û Stenbolê. Mitînga Azadiyê ya ku bi dirûşmeya bi Rêbertiya Azad ber bi civaka demokratîk ve li qada îstasyonê ya Amedê saet hevdeyan dest pê kir. Bi deh hezaran Kurdistanî di mitîngê de bi yek armancê amade bûn. Beriya destpêkirina mitîngê ji Xarpetê, Dêrsim, Êlih, Çewlîg, Sêrt, Şirnex û gelek bajarên din bi sedan wesayîtên xelkê berê xwe dan Amedê. Li gelek cihan ciwan û malbat bi govend û dirûşmeyan beşdarî meşê bûn. Di heman demê de li Stenbolê jî Platforma Saziyên Demokratîk mitînga azadiyê li qada Baxlicalê li dar xist. Bi dehan hezaran kes ku ji bajarên cuda hatibûn qada mitîngê tijî kirin. Beşdaran di destê xwe de wêneyên Rêber Abdullah Ocalan hilgirtin û bi dirûşmeyan piştgirî dan daxwaza azadiya wî ya fîzîkî. Li her du qadan jî axaftin, dirûşme û bernameyên mitîngê hat heta direngiya şevê wê dewam bike. Aliyên ev mitîng rêkxistin kirine diyar kirin ku beşdariya gelê li her du Navendan nîşaneya piştgiriyeke berfireh ji bo daxwaza azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan û çareseriya demokratîk e. Bînerên hêja ji xwe niha di van kêliyan de jî mitîngên azadiyê hem li Stenbol û hem jî li Amedê bi beşdarbûna bi deh hezaran kes pêk tên û em ê hewl bidin di nava bultenê de jî Wan dîmenên şahî û mitînga azadiyê bi awayeke rasterast zindî jî. bêrên li ser ekranan û bi hev re jî lê temaşe bikin. Lê niha em bi nûça di rêzê de dewam bikin ku ew jî Rêber Abdullah Ocalan ji bo wefata hunermendê bi nav û deng yê Tirkiyeyê Kadir Înanir peyameke sersaxiyê weşand. Di peyama xwe de Rêber Apo wiha got, Ez hunermendê dilovan Kadir Înanir bi hurmet bi bîr tînim ku di dilê gelê Tirkiyeyê de textê xwe danî. Her weke diyar kir, tevî Yilmaz Guney û Sirri Sureyya Önder nûnerekî mezin ê xeta hunera sînemeyê bû. Rêber Apo, Înanir wekî hunermendekî rastîn yê dengê gel destnîşan kir. Ji dil ve nirxê estetîk û etîk ên gel bû. Yek ji pêşengên aqil ên bi israr û rasteqîn ê pêvajoya aştiyê bû. Weke Sirri Sureyya Önder şopdarê pêvajoya aştiyê ya dawiyê jî bû. Di dawiya peyama xwe de Rêber Apo wiha got, Ez di wê baweriyê de me ku pêvajoya aştî û civaka demokratîk a nû bi ser bikeve. Bi vê serkeftinê re wê ruhê wî şad bibe. Ji xizm û dostên wî, ji gelê me re sersaxiyê dixwazim. Li Amedê Konferansa Zimanê Kurdî hate lidarxistin. Di konferansê de cîgirê hevserokên giştî yên dem Partiyê Tayyîp Temel jî axivî û da zanîn ku li Îmraliyê mijara sereke ya Rêber Apo zimanê Kurdî ye. Konferansa Kurdî ji aliyê saziyên zimanê Kurdî bi dirûşmeya Ji statuyê heta perwerdehiyê ji muzakereyê çarçoveya nû hate lidarxistin. Di roja duyemîn a konferansê de cîgirê Hevserokên Giştî yên dem Partiyê Tayyîp Temel li ser rojeva Îmraliyê axivî. Tayyîp Temel li ser rola PKK'ê ya parastina çand, ziman û hunera Kurdî axivî û diyar kir ku bi banga 27 ê Sibatê ya Aştî û Civaka Demokratîk re wê ev têkoşîn bidome. Her wekî got, li Îmraliyê zimanê Kurdî meseleya sereke ya Sekreteriya Îmraliyê ye. Perwerdehiya bi kurdî ya di hemû astan de niha li Îmraliyê tê nîqaşkirin. Di danûstandinan de jî ziman bigire heta rêveberiya herêmê qeyûm mijarên danûstandinê ne. Li gorî Temel, Rêber Apo wiha gotiye, Ez li derve bûma weke prensîp min ê nehiştiba yek zarok ji bêyî zimanê kurdî mezin bibe. Ziman, çima zimanê kurdî ji hêla siyaset, nivîskar ve ewqasî belengazî maye? Gelê Kurd ya azadiyê ku bi salan e, taybetî jî vê sedsala dawiyê gelek bi raperîn û serhildanên cûr be cûr têkoşîna hebûnê da meşandin gelê Kurd. Di vê têkoşînê de tê zanîn ku hemû bingeha hewldanên vê va raperîna parastin û mîsogerkirina hebûna gelê Kurd e. Belê weke me di nava nûçeyên derbasbûyî de jî bi webînerên hêja re parve kir ku li Bakurê Kurdistanê hem li Amedê û hem jî li bajarê herî mezin yê Tirkiye Stenbolê jî mitîngên azadiyê têne lidarxistin ku niha di van kêliyan de bi dehezaran girseyên gel li wir kom bûne û careke din peyama xwe ya ji bo aştî û aramiya li nava Tirkiye û Bakurê Kurdistanê tînin ziman em bi hev re çend kêliyan li van dîmenên hêja û van peyamên ku derdikeve temaşe bikin. Belê bînerên hêja ev dîmenên rast rast tên ji mitînga azadiyê ya li bajarê Stenbolê bi ku qadeke berfireh ya ku ji aliyê bi dehhezaran kesî ve hatî dagirtin. Niha mitîngên azadiyê têne lidarxistin. Do jî her li Wan û li Mêrsînê vê carê mitîng hatibûn lidarxistin lê îro li bajarê Amed û Stenbolê di van kêliyan de ji mitîngên ku hatibûn rîxistinkirin hîna jî têne lidarxistin û wisa xuya ye ku ew ê heta Direngiya şevê ev mitîng dewam bikin. Di rêzê de em dewam bikin ji ber ku gelek nûçeyên têkildarî cîhanê Rojhilata Navîn hene ku em dixwazin bi we bînerên hêja re parve bikin. Yek ji wan jî mijara bi mihanê ya têkildarî aloziya li Rojhilata Navîn ku çavkaniya sereke di aliyê Amerîka, Îsraîl û Îranê de ye. Piştî peymana di navbera Dewletên Yekbûyên Amerîka û Îranê de ji hate îmzakirin jê Ji aliyê leşkerî ve hîna jî gefxwarin û êrişên li hemberî hevdu dewam dikin. Piştî ku Amerîkayê êrişî Îranê kir vê carê Îranê jî Kuwêt û Bahreyn da ber xwe, gefxwarinên beramber yên her du aliyan jî dewam dike. Du roj in êrişên Amerîka li dijî Îranê dewam dike. Li ser vê Bahreyn û Kuwêtê ragihandin ku Îranê bi mûşekan û dronan êrişî wan kiriye. Supayê Pasdaran yê Îranê jî êrîş piştrast kir û got, wan li hemberî pênc nuqteyên li peravên Îranê li Bahreyn û Kuweytê li du baregehên Amerîkayê dane. Beriya êrîşê bi çend saetan Serokê Amerîkayê Donald Trump gotibû, wan weke bersiva binpêkirina agirbestê li depoyên mûşekan û dronan û nuqteyên radarî yên li peravê yên li Îranê dan. Her wiha hişyarî dabû ku pêwîst bike ew ê karên xwe bi rêbazên leşkerî bi dawî bikin û gotibû, Di rewşeke wisa de dê tişteke bi navê Komara Îslamî ya Îranê nemîne. Wezareta Karê Derve ya Îranê jî bi daxuyaniyekê diyar kir ku li dijî êrişên Amerîka ew bi biryar in serweriya neteweyî ya Îranê biparêzin. Êrişên di navbera Amerîka û Îranê de du roj in dewam dike. Piştî ku Îranê li Tengava Hurmizê di 25 Hezîranê de êrişî keştiyeke barhilgir kiribû, ji aliyê Amerîkayê ve sûcdarkirinên wî yên li dijî Tahranê û destpêkirina êrişan pêk hatibû. Amerîka û Îranê di hevdeyê Hezîranê de bi peymaneke ji 14 xalî li hev kiribûn ku dawî li şer bînin. Belê li wextekê ku di navbera Amerîka û Îranê de rewş bi vî awayî de li eniya Libnanê jî rewş ne kêmî vê yekê ye. Doh di navbera Îsraîl û Libnanê de careke din peyamên tund derketibin û ev yek jî bi taybet piştî peymana di navbera her du aliyan de hatî îmzakirin derketibû pêş, lê Îsraîlê êrişên xwe yên li dijî Libnan, Sûriye û Şerîda Xezayê careke din dewam kir. Li gorî Wezareta Tenduristiyê ya Libnanê di êrişên Îsraîlê de kesek mir. Ajansa Libnanê ya fermî got balafirên bê mirov yên Îsraîlê li Nebatiya jor dane û di encamê de herî kêm du kes birîndar bûne. Artêşa Îsraîlê jî ev êriş piştrast kir. Artêşa Îsraîlê li ser êrişên xwe yên li dijî Şerîda Xeza û Sûriyeyê jî daxuyaniyek dan. Li gorî daxuyaniya li Şerîda Xezayê pênc kes hatine kuştin. Her wiha artêşa Îsraîlê da zanîn ku li başûrê Sûrî jî çend çekdar hatine kuştin û wiha hate gotin, Artêşa Îsraîlê wê li herêma ewlekariyê ya li başûrê Sûriyeyê operasyonên xwe bidomîne. Li gorî ajansa fermî ya hikûmeta demkî ya Şamê, doh 19 wesayîtên leşkerî yên Îsraîlê li Der'a û Quneytreyê derbasî sê deveran bûne, ketine gelek malan û lêgerîn dane pêkanîn. Her piştî van êrişan Îsraîlê peyameke xurt îro da Tirkiyeyê bi fermî cûnosayda li dijî Ermeniyan ku ji aliyê bav û kalên Tirkiye Osmaniyan ve pêk aniye nas kir. Hikûmeta Îsraîlê bi rengeke fermî komkujî û cûnosayda ku bi destê Osmaniyan hatiye serê Ermenan nas kir. Wezareta Derve ya Îsraîlê ragihand ku ev biryareke dîrokî ye. Hikûmeta Îsraîlê bi giştî pêşnomeya Wezîrê Derve ya Îsraîlê Godian Sara erê kir û cinosayd nas kir. Li gorî daxuyaniyê, pêdiviya biryarê bi erêkirina parlamentoya Îsraîlê heye da ku têkeve pratîkê. Wezîrê Derve yê Îsraîlê jî got, Ev pêşnome li ser bingeha erka exlaqî û dîrokî hatiye kirin. Weke tê zanîn di sala 1915 an de. Osmaniyan komkujiyeke mezin anî serê Ermeniyan û di encamê de bêtirî milyona ku nêv mirov hatin kuştin. Tevî Îsraîlê hejmara welatên ku cînosayda Ermenan nas kiriye dibe 33. Çavdêr dibînin ku ev biryarên Îsraîlê aloziya di navbera Tirkiye û Îsraîlê de gur dike û dibe encamên wê yên neyînî di navbera her du welatan de derbikevin. Li Iraqê pêla girtina berpirs û siyasetmedarên gendel dest pê kiriye hate ragihandin ku Dezgeha Dijîterorê ya Iraqê bi ser malên berpirs û siyasetmedarên Iraqê yên li herêma Kesk de girtine û hêjmarek ji wan girtine. Ajansa Reutersê eşkere kir ku fermana operasyona li dijî gendeliya ji hêla Serokwezîrê Iraqê Elî Zeydî ve hatiye dayin. Li gorî wê di saetên sibehê roja Yekşemê de vê operasyonê li herêma Kesk a Bexdayê dest pê kiriye û di encamê de hejmareke berpirsên Iraqê bi tawanên gendeliyê girtin. Ajansa fermî ya Iraqê ragihand ku 47 kes hatine girtin. Derheqê vê yekê Desteya Destpakiya Federal a Iraqê ragihand ku wan dest bi pêkanîna fermanên girtina kesên destdirêjî li malên giştî kirine kir. Her weke da zanîn ku ev rêkar di encama hemahengiya di navbera desthilata dozgerî û cîbicîkar û qanûnsaz de pêk hatiye. Di heman daxuyaniyê de hate gotin wan dest bi rêkarên xwe yên hişk kiriye û li gorî qanûnên wê pêk tînin. Li gundewarên Helebê êrişeke çekdarî pêk hat, di encamê de du kes hatin kuştin, yek ji wan jî endamê Wezareta Parastinê ya Hikûmeta Demkî ya Sûriyeyê ye. Navenda Çavdêriya Mafê Mirovan ya Sûriyeyê ragihand ku di êrişeke çekdarî ya li dijî erebeya wan de du kes li bajarê Sifêra ya gundewarên Rojhilatê Helebê hatine kuştin. Li gorî çavdêriyê ji kuştiyan endamekî Firqeya 72 a Wezareta Parastinê ya Hikûmeta Demkî ya ji eşîra Merdadatê ya ku kes pê re ne bi giranî birîndar bûbû, veguhestine nexweşxaneyê û jiyana xwe jî ji dest daye. Piştî êrişê hêzên ewlekariyê li herêma seferber bûne û lêgerîn li êrişkaran dane destpêkirin. Bînerên hêja îro salvegera şeşemîn ya Yekîtiya Ragihandina Jin YRJ'ê ye. Bi boneya rojê YRJ û YRA'yê peyamên weşandin û gotin, Jinên rojnamevan ên li herêmê tevî hemû zehmetiyan bi hêza xwe bûn dengê civakê û doza jinan. YRJ'ê rola jinan di avakirina çapemeniya azad, pîşeyî û demokratîk de silav kir û got, Tevî astengiyan jî jinên rojnamevan xebateke mezin kirin. Her weke dan zanîn ku li Sûriyeyê rojnamevaniyên jin li gel binpêkirinan û kiryarên komên çekdar, artêşa Tirkiye û çeteyên DAIŞ'ê berdêlên giran dan. Lê tevî van hemûyan jî jinên rojnamevan peyama xwe ya pişeyî û mirovî pêk anîn. Yekîtiya Ragihandina Jin a Rojava soza xwe ya parastina azadiya ragihandinê, mafên rojnamevaniyên jin û xurtkirina hebûna jinan di saziyên ragihandinê de nû kir. Yekîtiya Ragihandina Azad YRA jî salvegera şeşemîn a damezrandina YRJ'ê pîroz kir û got, Bi çirûska şoreşa jinê li Rojava re jinên rojnamevan li qadên civakî û şer pêşengtî kirin. Bi kamereya xwe li hemberî hemû binpêkirin ala azadiya ramanê hilgirtin. Bi vî rengî jî çapemeniyeke rasteqîn ku tenê alîgiriya rastiyê ye ava kirin. Piştî zêdetirî heft salan îro careke din navenda wergirtina genim li bajarê Dirbêsiyê hatiye vekirin. Li gorî rêveberiya navendê wan navend ji bo sivêkirina barê cotkaran di radestkirina berhemên xwe yên îsal de vekirine. Her weke piştrast kirin ku heta niha 500 ton genim li wir e û texmîn dikin ku derdora 30,000 tonê din li vê navendê bê wergirtin. Em îro li navenda Kerîna Genim ya li bajarê Dirbêsiyê ne. Çingî ku ev navend ji 2019 ve Kerîna Genim lê hatibû rawestandin. Îro deriyê vê navendê li pêşiya cotkarên bajarê Dirbêsiyê. hatiye vekirin. Ev gav dê barekî giran yê ku li ser milê cotkaran di aliyê firotina genim de ew ê sivik bike. Çingî ku îsal saleke bi xêr bû, sîstema kerîna genim jî li ser qeydkirina di nav Manaseya ku hatibû ragihandin, ew barê cotkar giran kiribû, çingî ku cotkar herî kêm rojane heta heft rojan li bendî valakirina genimê xwe bû. Ev jî barekî giran weke kirê. Cotkar kirê dida her rojekê nêzî 50 dolar zêde dida. Vekirina vê navendê bêguman barek li ser cotkar sivik kiriye. Li gorî rêveberiya vê navendê ji me re ragihandine, ew heta vê kêliyê nêzî 500 ton genim bi du cûreyên xwe ji cotkaran kiriye. Li gorî hatiye ragihandin, dibêje ev navend ew ê derdora 30,000 ton ji cotkarên Dirbêsiyê bikere. Ji xwe hûn tev de dizanin li ser asta parêzgeha Hesekê nêzî 21 navendên kerîna genim hene. Ji wan jî ev navend ku îro deriyê wê hatiye vekirin, kîliya genim li gorî ku hatiye ragihandin ji aliyê hikûmeta demkî ve ew dikerin bi du curan, yê qasî û yê terî. Ew pêşbînin ku heta dawiyê nêzî 30,000 ton ji cotkaran bikerin. Şaredariya Dirbêsiyê jî berî sê rojan ve dest bi qîrkirina kolanên li nava bajar kiriye. Hevseroka Şaredariya Dirbêsiyê plan dike ku dê zêdetirî 5 kîlometreyan ên li nava bajar qîr bike. Xelkê Dirbêsiyê jî keyfxweşiya xwe bi vê xebata Şaredariyê nîşan dide, nûçegihanê me Mihemed Badirê ji Dirbêsiyê radigihîne. Ev heya bêtirî sê roj in Şaredariya bajarê Dirbêsiyê dest bi serrastkirina riyên di nava kolanên bajarê Dirbêsiyê kiriye. Ji xwe zift e, qîr e, li erdê tê rijandin. Ev jî piştî bi rastî gelek cadeyên vî bajarî ji ber kortikan tev de nedihatin meşandin. Şaredariyê dest bi projeyekî kiriye ku nêzî şeş kîlometr ew ê di nava bajarê Dirbêsiyê de bi vî rengî qîrê dînin. Binerin nêzî çar santîm hene. Niha jî Hevseroka Şaredariya Bajarê Dirbêsiyê bi me re ye, mala we ava. Gelek spas. Bi rastî girî gazin gelek bûn, êdî hûn li wan xwedî derketine. Plana we serrastkirina van riyên di nava taxên bajarê Dirbêsiyê çi qande ye? Ji xwe ji bo proja ziftê te dî berî niha gelek şare hatibûn xerakirin. Ew şarearên hanê jî hin nikarîbû ne însan lê bimeşiyaya û ne seyare jî lê bimeşiyaya. Li gorî wê jî me xwe tak danî wek planekê me jêr danî ji bo em van şareana serorast bikin. Ji xwe ji bo kemiya a dîrasa ku hat çêkirin destpêkê teqşîr ji tebeqatê erdê re tê çêkirin ji ber ku gelek newal hat danîn. Ya duyemîn MC0 tê reşandin. Ya sêyemîn ino zifit bê danîn. Ji xwe te berî berî vana bi giştî jî me rê kamil paqij kir. Wek şaredarî tev karkerê di hundirê belediyê de bi giştî jî me vê şer'î paqij kir piştre bi van karana gişî tê dikir. Ji xwe kemiya a ziftê ku bê danîn 3614 mitir mukab e, derdora ino pênc kîlometra çêdike bi urda deha deh mitriya bi semaketa heftê heta dehayî. Mala we ava. Gelek spas bo we. Gelek spas Ka em binerin bê xelk derbarê we çi dibêjin. Merheba ji te re. Merheba serçava hûn çawa in baş in? Em baş in hûn baş bin? Saeta we xweş be. Na ya me ya şaredariyê ê me em weke ragihandin in. Mala we giş ava be. Belê. Ya bo ana ew herameyê xerbî. Şer'ê me giş cahiz e. Şoza kirî ne. Çima ji me zift nakin? Keherîz heye û av heye û kehrebe heye û alem însanê tê de ne. Ka çima zift nakin ya? Em dengê te digihînin şaredariyê. Em hêvî ne ji we ji me re hewakî bikin, xebatkê bikin, em a şare mare me zift bikin. Em jî birok vê alemê wey. Belê. Îsal em wek şêniyê bajarê Dirbêsiyê em gelkî kêfxweş in. Ji ber gor agahiyê digihên me gi hejmara mitrê ziftê pir baş e îsal wê serê sedî teqrîben sîhe çelî cadê me yî Dirbêsiyê çê bibin. Rastî ev rehetiyek ketî nav milet û em gelkî kêfxweş in. Gelekî baş dibînin û înşallah çêtir jî bê şarê me kiştika xweşiktir çêke were gelekî baş e. Em teşekurê ji we kiştikar dikin. Saeta wan wan tev xweş be. Weqfa Jina Azad li Kobanê bi vekirina projeyên taybet ji bo jinan gelek derfetên kar li pêşiya wan daye vekirin. Jinên ku di proje û kargehan de fêr dibin, êdî hewl didin hemû jinên fêrî xebatên din jî bikin. Hin ji wan xebatan ji terzî, tenduristî, kompîter û her weke din di nava xwe de dihewîne. Weqfa Jinan Azad bi van gavan armanc dike ku jinan pêş bixe û her jinek hem ji bo malbata xwe û hem jî ji bo aboriya civakê bibe pêşeng. Vir de kar dikim li ser beşê terzî. Weqfê Jin 2018 de dest pê kir li vê derkê ava bû. Em li vê derkê perwerdê didine jinan, jinan û qîzikan. Em perwerdê em bê xeyatî heye, kofêrî heye, tenduristî heye, komputer heye. Li kêlekê wê jî mistewsefeke me heye ê zarokan û ê jinan e. Hedefê Weqfê Jin ser esasî jinan ku jin derkeve mesela derkeve dûr xwe binêre û ser kar bike. Kar bike. Niha li vê derkê min dewrê xeyatî vekiriye. Min teqrîben niha va dewra mehek temam nebûye. 12 kes tê de dawî dikine, tê de perwerde dikine. Em te ê xeyatê teqrîben sê mehan derveke em şagirta dixericînin. Hesebî em bê teqwîmê wan em dûra jî fehs ji wan re dikin. Ê hane ku fehsê xwe de necihî em şehadê talî didine wan. Ez agahî didime jinan, jinanê ku derkevin yanî derkevin dûr xwe binêrin. Bileks vê derkê çi tûniye weqfê jin pir rehetî dide jinan. Ser fikrî de û ser kar de. Em li vê derkê hin perwerdeyê fikrî jî didine wan yanî û hin kar ji xwe re yanî em bi warê yardimî ke yardimî jî bi wan re dikin. Em hin em bî meheke me nebî em hatine vê derê ye. Ez dirûnê pir hez dikim û me bihîst li vê derê dewrot vekirine ji no re dibine alîkar. Ez hatime vê derê. Cî Weqfa Jina Azad em bî me re bûne pir alîkar û me rehetî xwe tê de dî û me tiştine pir rakirin rind e û qopî xwe her jino gişkî re vekiriye û her jinek dixwaze xwe pêş bixe û kulfetê xwe re mala xwe re alîkar bibe. Pêşengeha Tiriyên Afrîner di roja xwe ya duyemîn de dewam dike. Pêşengeh bi armanca nîşandana hunerên jinan û firotina wan hatiye vekirin. 20 jin bi hunerên xwe beşdarî vê pêşengehê bûye. Jin di derbarê ezmûn û armanca xwe ya beşdarbûnê de gotin ew encama xebata xwe ya bi salan e pêşkêş dikin. Bê klîneksanê morîkê zaroka bazna ji wan çê dikin. A. Ekter jî di vir de elbê klîneksanê û çentê Quranê ez çê dikim û îadet tedwîr elbene hene yanî nema tên mesela ne lazim in qumaşnê hen ne lazim in ez dihêlim bibo lo yanî fennek pê çê bitişkî mireteb bixeyir a. Çawa dibe tearuf çê dibe ilfê çê dibe bêtir dibe nata me di. Ev grûp yanî a meşarî sexîra têl temkînî nîsa çi qeysî ku mearid çêdibe bêtir yanî xurtbûna me bi hev re çêdibe, bêtir tearifa me xurttir dibe, bêtir muşarekatê me bi hevdû re yanî di meselen di munasebatê me bi hevdû re çêdibe yanî quwetekê bêtir dide me. Em dibin wek yanî aîlakê te nas kir. Şixulê sûf ez zû di ez zanim bişixulim. Ez ser sîxê di sîxa dişixulim, ser sîxekî ser pênca. Ez şixulîm. Bes min ewlo yanî fetrena çê dikir, fetrena min dev jê diqeriya. Min ji bo malê çê dikir, ji bo hinika dixwest min çê dikir. Gelkî çê nedikir, min çê dikir fetrena fetrena. Ê piştî ku min nas kir û mered hene û xelk dişixulin û çîk dikin min jî rabûm ku ez jî ji xwe re vî karî bikim. Xwelê şixulê teqrîba salkê heye ez bi dest pê kir. Berê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiyê bultena xwe ya saet heftan û dibêjin heta careke din werîn pêşiya we her şad û bextar.